Hevalên min yê hevalên me yên telasîmya bi zarok û mezin û malbat, komeleyên civaka sîvîl û dezgehên ragihandinê, textor û karmendên tenduristiyê, çalakvan û rojnamevan û xêrxwaz. Mêvanên berêz hûn tev de bi xêr hatin. Amadebûna we di vê rojê de hêzekê didê me. أصدقاؤنا التلاسيميا أطفالا وكبارا وعائلاتهم، المنظمات المدنية والمؤسسات الإعلامية، الأطباء والعاملون في القطاع الصحي، الناشطون والصحفيون وأصحاب الأيادي البيضاء، ضيوفنا الأعزاء والعزيزات، نرحب بكم جميعا. إن حضوركم اليوم يمدنا وأصدقائنا بالطاقة والقوة. الآن ندعوكم للوقوف دقيقة صمت على أرواح الشهداء. زۆر سپاس، ساعەتان خۆش، يعطيكم العافية. Behsa zarok bikin ku şerekî bi gelekî ji xwe meztir rojana şer dikin ji bo ku rojeke nû li hêviya kîsek xwîn dimênin ji bo ku rojeke nû di vê jiyanê de bijîn. Ji bo behsa êşa dayîka bikin yê ku mecbûr hestirê xwe li pey gelek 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 êşa ku jiyan dike di hundir û xwe de kenekî bi zorê li ser lêvê xwe dirisimînê da ku hêzê û hêviyê bide wa zarokê xwe. Em dixwazin di vê rojê de bêjin em weke kes berî ku weke heyva sor em li kêleka wan e her û her dema ku pêwîstî hebê em ê her û her hebin. Ez hêvî dikim hişyarî çêbibe. Destpêka ku me nexweşxane vekir gelek zehmetî hebûn heta ku me xwîn ji bo wa peyda dikir. Ji ber her heyv herî kêm 400 kîs xwîn divê. Hin zarok jê jî du cara xwînê digirin dibê zêdetirî 400 jî. Em bêjin ew çanda ku mirov zanîbê wexta ku xwîna xwe bidê ji laşê wî re ji canê wî re baş e nebû. Hem geleka nexweşiya telasîmyayê nas nedikir ve peydakirina xwînê bi rastî gelek zehmetî me tê de didît. Niha piçek rewş baştir e em hêvî dikin di riya vê rojê re jî hê bêhtir xelk berê xwe bidê nexweşxanê û xwînê ji bo va zaroka bidê. Ku zêdebûn û belavbûna telasîmya em karin rê li ber bigirin û em karin bisekinin di riya testê laboratîv ê berî zewacê re. Ji ber nexweşiya telasîmya nexweşiyek wîrasî ye ji bav û dê digihê zaroka di riya cînata re. Ev nexweşî emrê kureyatê sor tê de kurt e. Her 15 21 rojê zarok mihtacî xwînê dibe. Ev xwîna ge em didin wan jî her meh carek, her 20 roja carek piştî demakê hesin zêde dike di laşê wa de ew jî dihêlê mihtacî dermankirinek daimî û giran bibe ji ber ev hesin em daxin ji laşê wa. Taban îlaca wê ya dawî jî çandina nûqê ye. Ew jî îlacek muklif e, hem muteberreek mutetabiq dibe û hem haliyen ne mutewefir Sûrî de. Ji ber wilo bi rastî ser testê berî zewacê em direkizênin. Her xort û qîzê berî zewa berî bizewcin gerek va tehalîla çêkin. Ji ber yanî rêk dirêj e û giran e li ber malbata û li ser zaroka jî û yanî destpêka jiyana wa de buwar dibe liş buwar dimîne heta dawiya jiyana wa. Dawiya wê jî em bi hêvî û daxwaziya rehetkirin û xêrê û xweşiyê ji ba zarokan dikin. أب لأربعة أطفال تلاسيميا. يمكن واحد يقول ليش غلطت غلطت بالغلط هذا انه صار عندك اربع اطفال تلاسيميا، وين ما ليش ما رحت على دكاتره او كذا؟ انا رحت، بس رحت على الدكتور الغلط، رحت على دكتور اطفال ما رحت على دكتور دم. فالدكتور الاطفال يختلف عن دكتور الدم، هو ينصحك. دكتور اطفال يجوز يقول لك التهاب امعاء، التهاب كذا، نقص تغذيه كذا، تكون انت مخلف ولد وولدين وثلاث ما تحس انه. فهاي نقطه زاد اتمنى من كل يكون المجتمع اكثر وعي والاستفاده من الاخ يستفاد من تجربه اخوه. Ez ya Sorgulum nexweşa telasîmya. Destpêka nexweşa wê de me gelek zehmetî dîtin. Ji meşfê xas, ji tehelîla, ji vê maaşê ku têra me nedikir, ji vê heyata zehmet. Piştî wê nara. Em gelekî yanî em heyateke gelekî zehmet pê re eyşîn. Heta sê çar sal e yanî keça min wed'eyê na gelekî zehmet bû. Gelekî me zehmetiyê xwînê didîtin, zehmetiyê kîs heta me dibirandin, zehmetiyê tehlîla heta ku me çê dikirin. زميلتكم المريضة سجى فرحان الحسين الذي رافقني المرض 24 سنة بأكملها لم يكن المرض واقف في طريقي ولا بسعادتي بل بالعكس كل غرزة في جسدي وقطرة دم تصنع مني إنسانة أقوى وأوعى أحببت أن أقول لا تقفوا عند المرض وتستسلموا فأكت... فأك... فكتب في كتاب الله أن إذا حب الله عبدا قد ابتلاه قد ابتلانا واختارنا نكون صبورين وأقوياء ونحن نصنع الأمل في حياتنا ونكمل دراستنا ونمارس يومنا طبيعيا ونحقق أحلامنا ونشتغل ونعمل ونتوظف ويصبح لدينا أصدقاء وليس أن نقضي عمرنا على الفراش. وأتقدم بالشكر الجزيل لكل من باسمي واسم زملائي في التلاسيميا مجموعة المتطوعين لحضور هذا الحفل اليوم العالمي للثلاسيميا. أستاذ لوفان شاتو هاي خيون مكلف عن مجموعة التبرع بالدم نشكرهم. عم استاذ ماموستا عدنان سباسيال يتكن. Bi rastî heştê Gulanê roja cîhanî ya talasîmê ye. Roja înê bû bes hinek wilo zirûfê me hebû îro me çêkir. Roja li erdê dewa me ye. Nêzî 200 zarokî me dawet kir me vexwend ji bo vê rojê. Yek jê ji bo em pîrozbahiya wa bikin ya di duwa em namekê bidin nexweşa ino hinek hene piştgirtina wa dike. û ya dî vexwendin jî ji bo civakê, ji bo ragihandinê, ji bo yanî rêxistenê civaka sîvîl ino hej va nexweşa hebin alîkarîkê bare bikin ji bo xwe pê êgo xwînê bidin yanî me xwest em namekê bidine civakê jî ino ev nexweşî nayê veguhestin ji mirovekî naçê mirovekî ji ber wilo jî karin bişixulin, karin bixwînin, karin li her cihî bişixulin, bixwin bi re vexwin ser masekê rûnin tu problem nîne. Bi rastî me xwest em bidine xuyakirin jî me ji fe ev nexweşxana Heyva Sor a Kurd zêdeyî du sal û nîve vebûye 415 nexweşên talasîmya têne nexweşxanê du pisporên texton pisporên nexweşiyên xwînê wa dişopênin em xwînê didine wa tehîlê wa çê dikin murşîdeke nefsî cem me heye ji bo mesela derûnî endamên meşfê endamên meşfê karmendên meşfê textor ji ê devê derî heta dawî hemika jî zêdeyî arkê xwe wezîfî dikin. Ji ber ew bi ihtiyacî tiştekî dîne, bi hacetî tiştekî dîne, mesela de'ma menewî û nefsî, yanî me meşfe ji wa re kiriye weke cihekî ew dixwazin ji diyê xwe dixwazin roja ku tên meşfê kêfxweş dibin û weke şahîkê dibînin. Navê min Diyar Ebdurehman e, temenê min 22 salî ye. Ez nexweşê telasîmiya me. Temenê min sê heyv bû ev nexweşê min re ye. Îro me li heyva sor a Kurd me hefle çêkiriye ji bo yewmê telasîmê li alemî. Gelek zarok hatin û gelek alem hat em kêfxweş in bi hatina we. Îro ev li heyva sor a Kurd berê me gelek zehmetî dîtin. Piştî ku ev nexweşxane vebû Me gelek sehalî dît, me gelek kêfxweşî dît, me yanî nema weke berê em şeperze dibin. Berê di mesela xwînê de gelekî şeperze dibûn bes ama niha kê derman bû mitwefir, xwîn bû mitwefir û taban ez nexweşê vê dê me jî bes ez vê dê kar jî dikim, ez arê hevalê xwe jî dikim. Em daxwaziya me ji alemê ji xelkê arîkariya telasîmya bikin. Em dawa belkî demekê dikin, belkî demeke nû ji me re vebe. Gelek caran me ev salfe gotiya me dîsa îdê ne. Em dawa belkî demekê dikin ku her gav xwîn mitwefir bê. Li keçeke Kurd rast hatim pê xwedê digeriyay min got delalê delalê.